Rojekê dîvdîv û hevalên xwe diçin çiyê ku daran berev bikin. Welê dikevin nav qise û meseleyan ku êdî roj diçe ava dibe tarî. Êdî riya xwe wenda dikin. Riya gund nabînin. Li wir şikeftekê dibînin. Bi carekê dêwek derdikeve pêş wan û dibêje, Hûn di vê tariyê de diçin ku? Werin bibin mîvanê min, serê sibê biçin. Dibêjin, Baş e. Dibin mîvanê dêwê. Kêfa dêwê tê. Diranên xwe di hev dide û ji xwe re dibêje, Ez ê îşev van bixwim. Wexta xewê tê, hemû dikevin nava ciyan ku rakevin. Lê xewa dîvdîv nayê. Dêw dibêje, Zarokê min, kî ji we raketiye, kî şiyar e? Dîvdîv dibêje, Ez şiyar im. Dêw dibêje, Çima tu raneketî? Dîvdîv dibêje, Diya min her tim vê wextê ji min re li ser çirayê hêk dikelandin. Dêw ji xwe re dibêje, Ê de tiştek nabe, ez ê jî jê re hêka bikelînim ku bila qelaw be ez ê têra xwe wî bixwim. Dêw jê re hêk kelandin û anîn danîn ber wî. Dîvdîv xwar, sikê xwe têr kir, dêwê got, Te Xwedê rehetiyê bide, êdî em rakevin. Piçek wext derbas dibe, dêw dîsa dibêje, Zarokê min, kî ji we raketiye, kî şiyar e? Dîvdîv dibêje, Ez şiyar im. Dêw dibêje, Çima tu ranakevî? Dîvdîv dibêje, Ez zaf tî bûme. Diya min her tim vê wextê bi bêjingê ji min re ji kaniyê av dianî. Dêw dibêje, Bise ez ano herim ji te re avê bînim. Dêw diçe ser kaniyê, bêjingê di avê de dike ku tije bike. Lê gava ku bêjingê ji avê derdixe, bêjing dîsa mîna berê vala ye. Dêw her çiqasî dixwaze bêjingê tijî bike lê nabe. Av di bêjingê de nasekine. Dîvdîv hevalên xwe şiyar dike û dibêje, Zû rabin, em xwe xilas kin ku dêw ji ser kaniyê were ew ê me bixwe. Hemû bi hev re radibin û direvin diçin. Bi carê de tê bîra Dîvdîv ku wî bilûra xwe li mala dêwê ji bîra kiriye. Ji bi hevalên xwe re dibêje, Hûn biçin, min bilûra xwe li mala dêwê ji bîr kir. Ez ê vegerim herim bilûra xwe bînim. Hevalên Dîvdîvî dibêjin, Lawo meçe, dêwê te bigire û bixwe. Dîvdîv dibêje, Çi dibe bira bibe, ez diçim bilûra xwe tînim. Dîvdîv diçe dikeve hundirê mala dêwê ku bilûra xwe bigire. Dêw wî digire û dibêje, Tu kuda diçî? Ez ê ji xwe re te bixwim. Di wê gavê de tiştek tê aqilê Dîvdîvî û dibêje, Binêre ez piçekî zeîf im. Tu min bi vî halî bixwe jî tu têr nabî. Min têxe hundirê çiwalekî û here çûekî qalin bîne pê li min xe. Tu çi qasî li min xî, ez ê hew qasî xurt bibim. Dema ku mîna zarokên dêwan bû oreora min, tu bizanîbî ku ez zaf xurt bûme. Wê demê min ji çiwal derxe û bixwe. Dêw dixwaze vê gotina dîvdîvî bi cih bîne ku dîvdîv xurt bibe û ew jî wî bixwe. Dêw dîvdîvî dixe hundirê çiwalekî û diçe ku çoyekî qalin bîne. Dêw ku diçe dîvdîv ji çiwal derdikeve. Diçe lawê dêwê tîne dixe hundirê çiwal û devê çiwal girê dide, paşê ji wir direve û diçe. Dêw bi çiwekî qalin tê û li çiwal dixe. Welê zaf li çiwal dixe ku êdî dibe oreora lêwik. Dêw dibêje temam tu nika xurt bûyî. Paşê dema ku dêw devê çiwal vedike çi bibîne, li lawê xwe xistiye kuştiye. Dîvdîv jî diçe digihîje hevalên xwe, bi hev re direvin, diçin ji dêwê jî xelas dibin.